delal, dema we xweş be. Îro em bi we re ne bi xelekeke nû bi bernameya me serpêhatiya malekê. Îro em li kampa berxwedan in, di nav gelê berxwedêr de. Her wiha em ê derbasî gel malbateke Efrînî bin. Çîroka jiyana wan di bin çadira de çawa didomîne, ew qas bi êş e. Weke ku em dizanin demsala havînê jî nêz dibe. Ew ê çawa jiyana xwe di vê germê de di bin kampa de bidomînin? Hêviyên wan çi ne? Bi me re bin heya dawiyê xeleka me, bi hêvî me jî ku ev xelek bi dilê we be. Merheba ji we re, me xwest îro em derbasî malê we bibin, em hevdu nas bikin. Anê nevî te bi xêr? Asya. Tu ji kîja gundî? Ez çobana me. Ehla û sehla. Anê gundî çobana em nas bikin ev gund bi çi navdar e, dewlemendbûnê xwe çi ye? Heva çobana gundikî kevnar e. Heva Gundê me yê kevnar li piştî bîrê bîsifta. Baş e hendek hendek re bijûr. Kevnar ji Tirkiyê vatine. Eywa bîrê kufarê cem me heye. Em dihatin ser me kinc dişiştin. Me av dibir bi bi kero, bi teneko, bi dêlê me av hildikişand bi piyo me dibir diçû. Me bi teneko hîn destpêkê me li piştê xwe jî dido. Hîn eyb û mese ker jî tune bîn. Piştî wê re ker çêbûn, me bi kero dibirin, me dibiçû, kinc me pê dişuştin. Me nan dikir, me pê evîr distiro, me nanê genimî dikir. Me pê kinc dişuştin, me dewar av dido. Me se dikir çûna îdare dikê wenokê. Ê de ekê te re bibêm çi? Lê me pale diçinî, em ê ji palê şûnda biçûna me kincê bişiştana, qoylê nîrû. Me şîvê bikirana, em bi qiçik bûn, em bi pez bûn, em bi ke'r bûn, em bi dewirî qebe bûn. Yanê êşek pir bû. Êşek pir bî bes em bi heysoyî bûn. Em ji ewê noqna çêtir bûn. Me urxan girê dida hîn di ber ro, di ber wî korê ro. Me cil dikirin. Me teşi dirist. Me şeyê muşkin hebî berê me şe dişkinî. Me cilê mûrî pê dikirin. Me dirûn dikir. Yanê min korî xwe bi kesî nedikir. Min korî xwe gî bi xwe dikir. Bi şevê tev de sê saetan min xew dikir. Min re dibî min digot kulfetî min î bi dest kiye. Min digot goneyî derê cût ez borîgên di çekim ser xwe. Ez çekim ser xwe. Min re dibî bi şevê min dewrî qebe min ê bînim poş kiro. Min avê boyna lê mando. Min êmê pîşe kiro ez ê boto min legonî hêvîrê bistiro ez ê bi dest sikî. Nonê genimî bîsêlê. Me nanê bikiro. Berî rûyî bi saetekê min nanê xelos kiro, min çoyê jê re çêkiro, min sifrê gendî dîno nanê bixwiro, min toştî gendiyê tê kiro, min dawerê biço, tiştî gende cût min ê hazir bikiro, dawirî gende bibiro devî yedûkê min ê girê do dîrokî kere bê, min digot min re dikir, min digot re bi û wer bê ji te re. Her cûtî xwe. Hê royê heye gi dewrî xwe tê nediçû ev ê re diçûm. Ez ê vir biçûmo. Biçûmo çê. Şelekê zingî xwe min ê bikiro qijik. Heta dew didû em li cût bîn her de em ê ber re doketin em ê bihotin. Te wer tek ro biftil. Biftil kinca bişû, biftil şîvê bike, biftil hewşa paşke. Enkûr bû, me digot em çandiniyê çêkin. Tiştî xwezayî mile hebê, me dor diçandin, me mêw diçandin. Yani te re dibê me digot fiqareliqiyê tenebûnê zemanê berê bîşte. Me zor çe dikir ser pî xwe. Em diçûn çê. Xelk rû neqlikê diçe, rû dineqlê diçûn. Me digot fiqarebûnê tenebûnê em nekên mazotê bikirin, pere tine ne. Berkem heşt qiçik hanîn. Min sê sêwe mezin kirin, qîzo xwe min da, min da, min rehmetî bû. Min ra bû, hew got wane mêr nakim, ê tu mêr nakin te cem dêkê xwe rûnê. Min ra bû, du qiçikên di hebûn çûçik bû, yek du salî bû, yek yek salî bû, hat cem min. Min got mêr nakim ekê rûnim. Ev bûkê salekê bû, tiyê min rehmetî bû, qîzik mezin bû, dew heyt salî bû me da mêr, lawikî çar salî bû li cem min bû. Min derdî wî sêwî ji dikişand. Û kor pîrê min jî cem min bîn. Kor pîrê min li cem min bîn, di sêlo xwe hebîn li şomê bîn, li cem min bîn. Got normeke cem te be, ê li cem min bin. Yanê korî wê jî bi min re diye û cefî min û wê vo diye em înkor kin, em nikên înkor kin. Loyî xwe bi dersikî bî. Berke mîvanên min şomê dihatin. Xelkê ecêbê xwe li tîna digot vay fiqoreliqê vê tenebûnê tu hoqo mîvan tu çû derdikişînê Rebbilalemîn Rebbilalemîn Xwedê me ero xicilneke vir de jî xicilneke wî Xwedê ye xicil nedikirim. Mirîşkê me hebûn, pezî me hebû. Min çandiniyê xwe diçand, bîstanê xwe diçand, min hişînê xwe diçand, min git hişî xwe diçand. Ez nediçûm bozaro, ez nediçûm ser ehtaro. Min îşî xwe git hemam dikir, min gê ew dikir. Îşte heva ew ê berê bû hono te kinc bi desto dişiştin, gi korî te, orî te, soba tine bî pixore bû. Zemanê berê pixore bû. Wekî noqir soba dar li ku bî, mozû li ku bî, cor de nekî zengîn bo ser. Yane fiqore bûn, ew bûn me pir dî û elhemdullah wî Xwedê em xicil nekirin. Anê te emrê xwe gît gunda qedand. Te emrê xwe gît gunda qedand lê tu çi Me emrê xwe git gundo qedand. Dew hefsoliyê de ez zewicîm git gundo. Te vê karî tu dibê tu dayika xwe re jî dibê alîkar hin carna. Ya dayika xwe re dibîm alîkar ne wek malê mêrî xwe. Erê. Lê bavkê min bi kobê ketibû. Ey pir yanî heta çîçkek eke bizewicim dayikê min gewirîn bû korî malê xwe lî min pir bî ez diçim cem gêndiyo. Wir. Bes pir min li cem kulfetî xwe kor kir. Mana te te munetê xwe jî bi xwe digirt. He? Munetê xwe jî te bi destî xwe digirt. Munetê xwe, bilxurî xwe min bi destî xwe dikir. Nîskit xwe, me evlekek nîskî xwe diçand, yek nûkî xwe diçand. Me li nav zeytûna ewkî xwe diçand, me digot mila bizinê me koyê xwe jê bibe. Em ê sulî xwe lînin, tiştî xwe lînin. Ê ne hindik bû nûk nîsik. Me bi toqmêq dikuto. Me bi dêsêr dihêr. Destor berê destorê berê hebî. Me bi dêsêr me ew dihêrt. Me kurî xwe dikir. Baş e car car derketin. Ê dawirî qebe derket, dawirî qebe cû dojû kilfetî min. Wî tu kor yara çi qasek hewa wî min ew lewê xisto bike yek lê xisto mike deh lê xisto. Esasî pîşê min dîdino. Min digot bi dersê ye ez kî bi kulfetî xwe re horikim. Mila xwe mûto ji kesî nakim. Mila hebînê min gih hebe, tiştî min gih hebe. Nîsik hebin, mila nûk hebe, mila bulxur hebe, tiştî me re hebe. Çandiniyê me re hebe ne wekî nokno yorum. Ji nid nokno evî xwe çedikin ser mêro. Na ê tenebîn bî wê çoxê. Zemanekî xweş bû. Dîsa ji nokno kêftir bû, ji nokno çêtir bû. Zilm û zorê nokno tî ser me, gironiyê tî ser me, evê tî ser me nefş û raye. Heta çîçkê halî me xweş bû. Me melk çand. Me oşle dikirin, oşle. Me dewrê zeytûnê oşle dikirin. Dotma min kole hebî di gund de, dar kuhlîkê yê beîvê oşle kiribû, qîzik de qiçik wana çîçkê mezin bîn. Digo onê heta her cem etê hulî kinoyne. Lê min digo yorim rûk di du sisê me re eyb e te tim herê te bixwaze min li me to webê. Ê qiçik temo nizan dibê me rişîne qopî dijmin o. Ez diçî min digo me tê bi xwedê qiçik êşte hulîko dixwazin digo her jê re bike yorim di sê tane min li dil do nemînin. Me bi eyb çandin. Mezin bûn me oşle kirin. Me ê çep telê lê xist, me hulîk lê xist, hulîkê çoxla min lê xist, lê xist. Me ji gûzo çand, me ji ecîro çand, me ji beîbo çand, me ji henoro. Sid dorî henore cîran dihate noqnîn holo telefîn me dikin dibê milo tu cokê were ser sewkê. Wek qeweta çê dikir henore te ji me re dî dinon ken, mesqere, ove sarîncê hênik. Molê me dortê gundo bî, ovê me hênik, hênik. Me ovê bîjê ve nedixwir. Sê çar ber rû de dondir de bûn me wê bîzê ve nedixwar. İşte heva heyotê berê û ewa berê yanê me çi kar bi partî re em diçîn ole kore. Elê emel tewî. Berê anê em berê xwe bidine niha em bidin cem bavo. Ê bavo em te jî nas bikin tişkî ji gundî navî te. Berê giya merheba ji we re. Hatinê we ser serê me ser çavê me. Me hezar darî zeytûnê şûnê xwe hiştî, ez pê vê fikirê ketim û ez ber nadim heta serî min ê ser min e, ez ber nadim. Dorê zeytûnê were. Ez ji zerka me û partî li ser serî me ez ber nadim, partî dinya xera bibe. Heber nadim. Me emel tewî kirî. Min neçeler heval nîv şev li direktorê didan dibin gundo. Û eber nadim, eber nadim, eber nadim. Bava gundê Zerko bi çi navdar e, çi tê de heye tiştî eserî, em bên zaret. Ço heye li cem me vêr dibên çoyê bilêl serî gêndi ziyareta Bîlalî Hembeşî ye. Ziyaretek bi nav û bi deng e. Û rind e û Xwedê û Pêxember ji vî miletî me gî rozî bê, miletî me yê rind e, bereket bersin. Bavo bi xwe te li gund çi kar kiriye? Li gund min 36 sala bi destkî cûtî dewê rajût. Min direktor dajût. Min cûtî dewê rajût elhemdulillah heşt qiçik di sayê Xwedê de min mezin kirin. Pak pak gi zewicîn malî dinyê dike û Rebbil Alemîn Ez ban wî Xwedayî dikim li vî miletî were rehmê. Seta serok xweş be, serok ge em zanibin bav kikî vê alemê gî ye. Belê bavo. Em dixwazin çîrokê te û anê nas bikin. Çîrokê te û anê nas bikin. Te anê ku Dûrîkî min û anê 50 sal in li cem min e. Me tu ro negirtî ev di. Em ji hev di fehm dikin. Û ez înkar nakim cefayî bi min re diyê ew ê jî înkar nakim. Heqî însana tu hinda bike ne doxrî ye, şaş e, şaş e, şaş e, şaş e. Û Xwedê û Pêxember li va hevalina razî be, bereket bersin. Em li Efrîn di bin top û tivinga de ew bûn me nizanî em ku de diçûn. Em anîn hatin li vira bi cih kirin elhemdulillah tiştekî ji me kêm nakin. Belê bû. Em berê xwe bidine cem te anê. Anê ber vê karî te re te tu carî qenewîç yan jî rîs te çê dikir? Rîs yan jî qenewîç. Na wele me qenewîç çê nedikirin. Degwînê me re mekteb tune bî. Li piştî me re yanî evê me re çê bî. Hebî hebî merî zengîn mekteb der. Û tu zanî fiqare bîn çûn wê ye. Qenewîç xwe kir me çê kirin. Me çê nekirin. Me ten tene çê nekirin. Qoyîç ew çê nekirin. Ne qenewîç ne ten tene. Wekî din urxongirê dan cel Dirûn. Yanê te bê çi zehmet caborliqe eybûr me sinokna ji gund û heta bi derê boçko navko caborliqê. Yanê bê çi hekonêreke gi çîkike gi çi melûmateke gi devkul bê hebê şewitê bê gi çi be yanê gi mir tê der. Ez dikim li vir jî dikim. Yone gib min ritê der. Hava gît gund hava çandiniya gund e. Ere walla. Ya işte Wa îdê xwe çû derbas dikir ha? Wa îdê xwe çû derbas dikir. Îdê me me dewir xwe girê da. Me bi gota îda me were. Em diçin ser bîra kufere bî. Ma bînê çûbana zerko. Me qurbanê xwe jar ji kirana, me çêkirana, bixwirana, hin çû dikirin berê. Serî wê berxê. Ê bikelandana û rabana her maleke serî berxê xwe bikelandana. Banîyan malê mixtêr sifreyê dînana ban dikirin dihatin sifre dîdinan. Bi piştî we re fiqare dihatin, qurbe dihatin, goştî xwe bela dikirin, çê dikirin dixwarin, der dikirin. Me benit xwe rakirana em diçin ser bîrê. Jin û mêr em diçin hêlko çotma me çêdikirin. Yanî kêfxweşik rind bû, zemanekî pir xweş bû ew bû. Erê wele işte em diçin Newrozê, Newrozê me xweş bû. Em bi hev dirobîn rûniştinê me kol pîro, cahîlo, em rûdiniştin cimat hebû, der hebû. Noxno dime li cem hev de rûnanin. Lê dîroka berê pir xweş bû. Yek de ser bin sekro, yek derbo wekî min rûniştî. Ey yek jor dihat, yek jor dihat, yek jor dihat, cimetê li dûr te çêbû. Tu ji xwe re tu ji te xeber didê, mesela xeber didê, tu dero xeber didê. Nakna bavkî Ebû Ehmed rehmetî rûkê Xwedê rehma xwe lê ke ew hebûn. Qiranê Rodî Rodî. Dabî ecer me nizanim wele. Me dey got eyb û mese got va tirkino neno bi dêkê we got e gul va tirkino nedino. Ê min got opo te li pişê me xwayê bike ga nizanibin ke. Got yarim got heva di ewa me û kurda de got heva biçano qîzikê bixwestano. Got se diryo vêr dawetê çêkirano der bikirano got hene kirano boyno nikeh derxisino kê bizewicano got ê bihatano. Di merî bişondano bihatano hew qe keçkoy bibirono biçono vêr bizewiciyano. Belê anê saeta te xweş. Ew te jî xweş. Sax be. Mijarê me zaten hîn berdewam e. Sax be. Saeta we xweş. Xwedê ji we razî be. Sax be. Belê bavo, di destpêkirina şoreşa Rojava de, yanî wê demê te dî komîn û meclis nixwe ava dikin. Wê demê te çi kar û xebat kir? Kar xebat di heval hatin cem me, berî gî hatin cem min. Ez ketim pîşê wê molê, wê molê, wê molê me kar kir elhemdulîlah me fere kir. Em şixulîn, civîna em diçûnê me civîn çêdikirin. Tewî me milet kom dikir em diçûn û te re bibêm. Miletî me jî rind e, bereket bersin. Xwe ew nedikirin û ê dudiyê jî di gundî me de elhemdulillah ne partî partî re nedistan bes casûsliqe jî nedikirin. Heva jî emelekî rind e. Û mişexabet mabênê du cîranan de ew bûbana me xwe çe dikirê me çê dikir elhemdulillah îş şorê me mêşî bî û teqrîben li destpêkê vê şoreşê de ez tê de me heta royê hiro heta royê hiro min bernedayî. Bernedayî. Noko hinek hene cîranê me li gund dibê were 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 tuş tineyê ez norim. Xêr ez norim. Ez zî pîş û reşkê ketime. Hoqo solime. Ez ke çû wê şûreşê li erdê xim. Rast. Gez herim ez ke li erdê xim. Erê. Ez norim. Ez ê bisebirim. Bi şoreşê xwe re bim heta Xwedê Rebbilalemîn ilê bi tûnakî bike ez ê serbilind biftilim gundî xwe serbilind enorim xwe nakim bin destî çeto wele doro min û dor ke çi bibe dor tiştek nabe dor li ciyê xwe milo dorê hilkin ji ê ke erd bibin nikêne bibin erdê min î şûno xwe ela kerîm e. Bi çi merok pêşdodare bi hezkirinê, bi emelî pak, bi emelî dûxri tê pêşdare. Bavo di vê şoreşê de jinê ku kar dike, jinê ku xwe isbat kiriye çi ji alî siyasî dibe çi ji alî eskerî dibe. Tu nêrînê te li ser vê yekê çi ye? Nêrînê min rind e û jinê ku xwe gondî Taca serî min e ew. Ew zêr e. Coro mero wê tiştî re gotî ne rind e, rind e. Noko bîn bereket bersin ji sed jinî jinik baqil tine bî. Noko elhemdulillah gî miseqef bîye, gî baqil bîye, gî rind bîye. Berê heyatî jino heyat bî. 50% fehm nedikir heyatî jina. 50% fehm nedikir heyatî jina. Dûrî dûrîke dunyê jin e. Jin jin e tu tu gotib şûr bi lêva şûr li erdê rake jinê te ne baqil bê tê bikeve. Elhemdulillah rind e bereket berse ji wî Xwedêyî re ji wî serokî re. Niha Heyetî ku berî şoreşê tu xweş bî di esna nîzamê de lê hema piştî şoreşê dest pê kir xweş bî. Yorum Muwatinekî Efrînê. Yorum heke çûb dûrîkî nîzamê re bê rind bî. Saet dew Yakob şev hatin ez ji nav cih rakirim. Emin ez birim ber destî sibê re gondim Heleb. Belkim bin bo lingit min pê siçû lê xistin. Pê siçû. Lê noka îşî tevî çûçik îbret ke li vê hêlî li vê hêlî tî dere Heleb hev hocizê me kurmancoyê dibê seheta we xweş. Bûrin. Em derin digînî nê wano min tu pero nade. Te derbas nakin. Te derbas nakin. Ez ê ço bibim hew dîroko rind e. Ne rind e, ne rind e, ne rind e. Dîrok dîrok ji ê me rindtir, ji ê me doğritir tune bes Rebbil Alemîn bi me re bigire. Amîn. Me ji vê tengiyê xelas ke em ûflas wekî meriyo serhildan herin ci are xwe û her kes bi hiretê xwe bi ewê xwe. Wa tu carî parastinê xwe di gund de digirt? Lê dikir lê me dikir lê. Wa çû dikir? Milet wa derdiket lê no. Lê me kiribî dore. Me kiribî dore. Her rûyê du şeqis me derdixistin. Me xwe diporist. Bi sîleh, bi der ew me xwe diporist. Me kes me hoş xwe hebî. Seto vî miletî î rind xweş a. Seto î rind xweş a. Gi kî elê vê şoreşê bide ê kûr bibe, ê kûr bibe, ê kûr bibe. Em orta dihelîn, dihelîn. Wela orta em dihelîn, wela orta em dihelîn, dihelîn. Kûçkî difirin nîva di wê firî de badê ev çû xişk kirin. Û tu xêr weno pîs li me dene re. Dom û elta dene rim tu jî benî o dom yorum tu li erdê derneketî. Bes çi heqî te li min e to no. Meelmî te findiqlîk li min e xist. Wellahî î rind diwono do jî e yorum. Çû çarpanc eynê me gi min nedo goyon e kuştibî. E kuştibî. Mana doyan li vê gepirê me xist derb ke ona ro. Hewle çûye du cihê kêl eynê min xê kêl e min bikujin û hin merê me hene dibin tazîbê de dimire jî li sêrê dixin. Çûye du cihê rakirê ke serî min xê hêvêl li bone girt. Wilo ku çaqî te li vî merî ye. Me'lmî me lê nexist em herezin li vira. Gi ne ji wî şexsî bû ez kuştibîm. Yanî. Belê bavo, niha tu carî zimanî kurdî te bi xwe dixwend, te mereqê te hebû tu bixwînî. Piştî ku hatibû vekirin. Mereqê me heye û me me nexwendî. Me gund, me zarokê xwe dişande mektebê niha rin zimanî dayikê me'lme. Ê qeçkê me mezin bûn yor mezin bûn. Ê gunda. Ê gunda. Ê cîranê we mesela zarokê xwe çûçik Diçûn ha diçûn diçûn diçûn. Dixwendin bereket dersin. Tu cayê rûniştina ku te em bên demê di berê wextê civînê dizi dizi dihata çêkirin. Tu wa civînê de hazir dibî? Lê min tu civîn ber nedidan. Çû bî wê demê? Civîn jî pir li cem e bî, cem e bî. Yorum di gundî me de pênc mol portî hebû bes. Ê di jî bes dihatin yanî ber feybînî xwe vo dihatin civînê dihatin dihatin. Lê rû diniştin lê. Dîsa ez ê bêm rind e têx bore der nedikirin ew nedikirin. Îşê xwe pê tune bû. Îşê xwe pê tune bû rind bî. Tewî hinek diçûnê hinek nediçûnê. Me jî ew nedikir yanî em tê de bûn me nedigot evo ney partiyê Tömet pîs me tê nedidan. Cîranê kurmancê me ro ye. Rok, du, du, se, çar, penc ile çê bibe. Ile ê çê bibe, ile ê çê bibe. Tim kî zirarê dike, î doxure zirarê dike. Tu ke dêmîş zirara be heta tu bi netîce vîne. Tu zirarê temil neke, înan meke. Lê. Û saeta we xweş, Xwedê û Pêxember ji we razî be. Û saeta serokî me xweş. Belê bavo saeta te jî xweş. Me tu jî rahat kirê. Na adî ye. Belê anê, em mijarê xwe berdewam bikin. Niha di 2018 de berxwedaniya serdemê te dî êrişekî herî hovane hat li ser Efrînê. Yanî wê demê we li ku derê bûn, we çû xwe parast, we rastî çû bûyera hatin? Em wê çaxê em li gund bi 72 teyare hatin ser me di gundo. 72 teyare hatin ser me em rabîn hatin Êrfîn em li hofê misteşfê rûniştin. Em li hofê misteşfê rûniştin dehe dew pênc ro. Û va teyarina neskinîn. Çeta êriş kirin. Baranê lê dike, baran lê dike, milet teyare 72 teyare ser me re digerin. Em bi derketin, teqrîben saet çara em bi derketin ji Îrfîn. Em bi derketin, em hatin, tev qafêlê bûn. Em tên, milet bi meşê, milet bi em bi makîna dihatin. Wele qelobe me re bû, taksî me re bû, em pê dihatin. Dêke Ebû Ehmed bi min re bû, dibê wele mirim, wele mirim. Lê hemû jin ez çokim tu mir, wele em jî mirin. Her du gava, sê gava makîne gavê xwe çekê biskinê zehmê, zehmê. Hat mak de makîne li Êrfîn li Gêçi Zîdiyê xist. Li wir xist. Zemir dikin, la her min xêr derbas nakin. Dibê xweltîk em kê ku de zemir kin, em kê ku de herin. Yara min got nokna makînak giti ji birîndar. Zemir kir, em kê ku de herin, min got hûn kê derbo şehbo bin, hûn kê ku derê bin, dewa dibên me şehbo li ku dî bû. Wele zemir kirin, rêk danê derbas bûn. Di nav qafîle re wene qafîle derê û hevalên me ew dixwe re dikin. Di nav re derin, derdikevin ew jî. Em çûn. Me kişa ji vir ho, ji wir ho, ji vir ho em gihîştin nav Kurzêlê. Em di nav Kurzêlê de man. Em di wir de man wele hindek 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 ber desî sibê re artıq şifaqê lê xist. Gidiniyên rin bî em gihîştin Pûzî Cebel Ehlam. Em gihîştin Pûzî Cebel Ehlam em çûn şivanê li wir ne meletî tektûk hatî der. Em rabîn çûn wê derê. Em tîne Xorin gerek e, tişt gerek e. Ez çûm molikê, min şîşe bir çû kurmancî me ye. Got em ji dest we ku de herin, ji dest we ku de herin got. Got ew vê me jî me xelas kin. Min got qîza min tê bi sibe de re min got ew vê xwe bêlê û herê. Di çavê te li kurmancî te teng dibê. Hero ewî şekê û tî ser me, zilmê û tî ser me 72 teyre hofê me re digerin. Gerekine te em îstiqbal kirana, tu ji meriya neyşa, tu dernebe. Em sibe dirabîn mala xwe ser piştê hiştî û çûye. Me wê şevê li wir xew kir, ê xew li ku bû? Em ketin qabûkî, oxlerine gi. Ku derê ge oxlarina. Wele yekî xwe rehmê Xwedê zik dabû. Xertûmî ave dirêj kir ser bêdera re bi jinê re got evî Henîfî veke xertûm dirêj kir got mila bo mileto avê vexe. Av dan me. Nan tune, tiştik tune, î hay gi qiçki di wîr vê re. Yanê zehmetîk, zulmetîk pir me dî doxik em ji Êrfîn bi der ketine mil kişîne wir û em da ketin bi saet çara re dîsa em bi der ketin hatin me dev da tirifet. Em hatin sê şevo jî li Tirifet bûn û civînek ji me re çêkirin. Em rabûn got ji heta sê rû û sê saeta got yekê derkevin. Çi çêkirine va kompo çêkirine. Em hatin di mabînî Artaxinê saet diha dew yeko em gihîştin bi derê. Em hatin li ber sûkê sê çadirê vegirtine. Hino sû ew de xew kirin, qelebo de xew kir, me hino di bin çadirê de xew kir. Em rabîn û bû sibe qomfere bî, qomfere bî, qomfere bî. Îşte me di vê derê de me cîyon kir. Şeş sal in e, ketî heft sal e di vir de em berxwedan dikin, em Newrozê xwe jî dikin, em hiflê xwe jî dikin. Şehîdê di me jî hene, meşid me jî hene. Yanî her tiştekî me di vê derê de heye. Elhemdulillah me ti şik nedî, me ti tenebî nedî, me ti birçîbî nebîye. Belê yanî niha piştî ku tu hatî vê derê bi te ne zehmet bû te malê xwe hiştiye û tu hatiye bin çadira de? Yanî çûne zehmet e. Ez ji gund bi derketim, boran diborê, pîr bi min re, kulfetî min şûnê min mayî. Dewirî min mayî, tiştî min mayî, qîzê min tê de mane, hatine. Ez di dê girîn baran dibarê, di makînê de heta gihîştim Erfînê. Çûne çetine. Malê tu xwe qosa, tu emir tê de derbas kî. Tu kar bikî, bi hebûn, bi tinebûn, bi îşek, bi zulm, bi zor û tu destî xwe jê bikişînê weko mal me welî bavî kola tu cêfê te de bibînê. Qolay ye. Em bi derketin mecbûr in. Mecbûr em bi derketin em kê bibîn çi ki? Mero tiştekî dibê dersekî tenikî gez kir û tê moçkê. Em bi derketin em hatin. Ê malikê te malê bavkî xwe te tê de te tê de mezin dibê. Te tê malik di te kê malik xwe çêke te heta çê dikê. Ê li bişûrayê û te wê malê bêlê hûn te tekir were vir de ciyan bikê. Heta milet diewidê. Em çûn em kê bûkî kewînin. Me balê xwe dayê va derosa ne, va filan ne, va bîvan ne. Ez kê bi pencerê re tê wer bim û balê xwe dayê, balê xwe va potûsino li kêlek rêkê binyaya hene dera hene. Min coqê ano min bolê xwe da serê xwe min got coqê qilê min nekefê bes em molî xwe tev di molî me tev de bi qus vê potûsê tine min got xêr e şiirê merivê dinya alemê kerometê meriv erî gî qîzo min mila qiçkê meriv xweş bin kerometê meriv li cibê û meriv li pişt yîgê meriv bi sedsala hevîşeka me nediye Em hîn qiçik bîn me nedîye bes dêkid me kol pîrid me xeber dida di gwînê Osmanli de yanê tişti di wena di ewê di berê de ji me re xeber didin em bi îşekê dihesin. Êlê cîlî nokno pê nahesê welê wiro. Zehmet bî zehmet bî em elimîne wele nokno xêr em elimîne. Em hetanî dayê em bi miletî xwe re ne, bi miletî pak re, bi şehîdê xwe re ne, bi serokî xwe re ne. Heta Xwedê qopîkî veke em ê biftilin malê xwe, cawirê xwe, ê li nav me pak bibin. Tim ana nabe. Heva. Niha li vi derê hûn wek cîran hûn hatin her hineke ji gundekî ne. Yanî cîrantî we bi hev re çi ye? Tu carî mişkile der mabêne we çêbûn lê na? Erê wele qîzo min te mişkile çêkirin tê mişkile çêkir te mişkile çênekirin tu çênoke ev ji me re doyê. Me ê xwe tu mişkile bi kesê re çênekirina. Em qaşmî ji kesî nabin. Hinek hene li ser xwarinê, li ser komînê, li ser filan tiştî, li ser ewa diyane dibê vayî me tine va tine va tine. Na hemû mişkilan çênekin. Me git tinebîn jî me dundurî xwe de jî dî. Me di malê xwe de jî, di canî xwe de jî me gi çandî heba. Hirû em kê werin. Hirû li ser tiştekî boş, li ser îşekî boş em kê bi cîrana re şera bikin, dera bikin, em ê herin malê xwe di bin wana de kûle li qêban me dikin dibê werin, werin cîranê hûn rind in e, filan in e, vîvan in e. Ez dibêm hûn di bin alê kê de ne? Hûn dibin olê kê done? Olê Kurda yê, em ê werin. Gine olê Kurda yê. Em ê cî xwe de em xidanê kerometê xwe, namûsê xwe, şerefê xwe ne. Cî me rind e. Cî me tu kêmane me tune ye, te ew me tune ye. Oxê me nare. Dor qutbî em ê biçînin. Oxê çi qurrok in, ox li şûna berê ye. Mela qiçikê me re û canî me re û kulfetî me re û kerometê me re li cibê bes e. Û heta bi dayê û heta nuqta ku hîn di canî me de heye em bi miletî xwe yê dilpak re û bi şehîdê xwe re û va serokî 25 sal in li paş çar dîwara de em ê vê rane em ê berxwedan kin em ê ciyan kin em nanî tisî di vir de bixwin em şerî xwe cîrana nadin em ê bi êşekê xêrî xwe bihesin heva ne sewra yekê ne sewra dudiyê ne osisiyê Her û hev îşekatî ser me milet bi xwe hesîye. Hinek bi xwe hesîne, hinek bi xwe nehesîne. Xêr e filanî me tune ye. Xêr e hona bîye. Xêr em narin gund. Îşek nedîye. Daxê lingî min birîn e. Lingî te birîn nebîye tu bi îşekê min nahesê. Daxê birîn li te bibê tu bi îşekê min bihesê. Em pê hesîne. Wele tişkî me kêm tune ye û saeta milet xweş. Û serkeftin be înşallah. Niha li vê derê manê tu bênê xwe derxê Efrînê tu ji bênê Efrîn qut nebê. Niha li vê derê em dibînin darê zeytûn hene, hişîneyê hene. Yanî eceb sedem çi ye we çandiye? Sedem manê ke em pê bînê xwe derkin me li Efrîn me mêw çandibû, me xuzayî diçand, me hişîne diçand, me her tiştik diçand. Em hin pê şa bibin, hin debarê me re pê bibê, hinek li sûkê heye, hinek tune ye. Bes berîkê me re pere tê de tune ne. Te tiştekî xwe diçînê buhaliqî ye, tunebûn e, işte em ê li çolan e, li deran e. Li gund bû, milk hebû, me digot em divê wele tene ku zêtê xwe bibin herin bazarê em ê bifirûşin pê tiştî xwe wînin. Em hin ji xwe re pê şa dibin, em hin erfînî me tê bîrê me û hin jî me re di nav re ew dike. Lê. Anê qiçikê te gil viderîne cem te ne? Qiçikê min a walla, qiçikê min li cem min a. Qiçikê min çarê li ev ji Tirkiyê ne û di du çûne qîzik gihîştine Almanya. Di du cem min in li vir a di malê xwelî min de li vir cem min in. Yek car tên cem te derin. Ê wele deşte tên derin lê dek bavik liqî ye. Xudanê te kine lê? Xudanê te? Xudanê me? Xwişk birayê te yenê. Xwişk birayê min yekî li Heleb e. Yek çû Tirkiyê û xakek min e didin wele hew jî li Helebê ne. Kesî min Herin li derekê ne. Herin li derekê ne belo bîne. Kes işte cemir bes ew qîzna cemir ne malê xolî min li cemir ne. Ev li cîran dost ehbabê rindane. İşte saeta giya xweş. Merakê Belê anê niha em ger înşallah tu bibîsî Efrîn rêzgar bîye û em kê vegerin. İnşallah ya rêzgar be yara. İnşallah. İnşallah bi sebrê bi qelbî pak. Sebir sebir nakna tê darekê diçîne tî dike erdê hew dara salek du du ses bî sisê nîşankê tê kepê. Ê çare tike jê bixwe. Seke tê mewke diçîne kutkê reş şivik ti dike erdê. Ê sê salî bibe tiriyê tê kepê ê bi qûriq be ê tê çilû jê ke qûriqê çê bibe tiriyê çê bibe tê jê bixwe. Ê heva jî ne meselo tiştikî çûçik e. Te bibê min li we li hir û honokiyê bî sibe do jî ez bi ew bikim. Na heva sebir gerekê mero ye. Ge heta te herê heva tiştikî neyî çûçike heva bi ser me do hotî. Heva şekir am dinyê alem ew ê berê sewrê di berê piştê xwe tune bîn. Nakna hey heywanik. Çiqa şekil am Aşûrî hene, Ereb hene, Xirist çi heye gil ew ê partî rabîne, kurmanca rabîne. Heva heqîqetik resî ye. Ne heqîqetik vir dawî ye. Berê kurmanc û tiştî nedihesibandin. Xêrê di gwîna Şêx Seîd re dibî 46 heval dibî hat ew ê Tirko gotî Qiçikê di kurmanc e, kurmanc berî me hene. Qiçikê di kurmanc e dikevin dibistana ê heqî xwe bibin. Ê xêr e em ê reîsî gêndo bikujin, me li kurmanc tineyî bibin. Bi 46 hevala bi dar xistin. Lê ji berê paşê dijminê me ne yarim. Berê paşê kes li me hez nake. Di vir de. Eger piştî ku em bibîzin Efrîn rêzgar bê tê berê xwe bidê ku derê? De cihê yekem te kirê balê xwe. Em ê biftilin Efrînî xwe malê xwe. Lê oxê xwe dîrokê xwe em tê de mezin bîne hewş heyotê xwe malê xwe. Nokra pir ken di wel em ken Cizîrê em ken Qomişlê em ken Heleb em de bên em ji vir dernokevin. Em ji Erfînê xwe dûr neketine. Heva ji Erfînê bi ne dûr e. Em ê doyê temam bikin û heta em diftilin oxê xwe molê xwe em ti dero dinorin. Belê anî. Înşallah em ji di wê hêvî de ne û saeta we jî xweş be, We jî xweş, serkeftin be, Xwedê canekî sax bi we de înşallah. Înşallah bi serkeftin. Sax be înşallah ya Rab. Belê bênerên me yên ezîz û delal. Weke ku em dizanin gelê Efrînê dewlemend e û taybetmendiya xwe jî bi xwezayê ve girêdayî ye. Her wiha Efrîn bi darên zeytûnê tê naskirin. Ji ber vêna jî li pêşiya her çadireke Efrînê Dareke zeytûnê hatiye çandin. Ji ber ku bêhna Efrînê ji darê zeytûnê tên. Bi vî awayî jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bimînin nav xêr û xweşî de.